Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ugdeten min lisani yefkahu kavli. Allahümme la sehle illa ma cealtehu sehlen ve ente tec'alul hazne iza şi'te sehla. Gelî temaşevanê hêja dersa me ya fiqhê dîsa dest pê kir. Em ê behsa istincayê bikin, adabê istincayê bikin. Ka istinca çi ye, adabê we bi çi şeklî ye? Istinca ew e ku merov tahreta biçûk û mezin xwe paqij bike, istinca ew e. Îzaleta necasetê ye. Huwe îzaletu necasetê ew texfîfuha. Yanî merov necasetê ji xwe dûr bike, paqij bike û ya xwe merov sivik bike. Destmêja biçûk, mezin, merov xwe paqij bike, istinca ew e. Hukmê istincayê çi ye? Hukmê istincayê wacib e. Bê weha wacibûn. Delîla vê jî weqed dele ala zalike qewlu Resûlê sallallahu aleyhi ve sellem Bijî qewlê Resûl dertê ser wacibiya wê dike, hedîs heqê wê de hene. Em ê pêş de va hedîsa bixwînin. Demekî hukmê istincayê wacib e, gere mutleqa merov xwe ji destmêja biçûk û mezin paqij bike, tahir bike. Gelo ka istinca bi çi tiştî çêdibe? Ma yustenca bihî. Yanî istinca bi çi tiştî çêdibe? Paqijkirin bi çi çêdibe? Yecûzul istincau bil ma'il mutleqî. Divê istinca ava mutlaq yanî ava saf, ava zelal bi wê paqijî çêdibe. Tahreta biçûk û mezin meriv dikare bi xwe pê paqij bike. Ve huvel eslu fi tethîrî min necasetî. Esil paqijkirina necasetê de jî av esil e. Yanî min xwe bi avê bişû diha efdiltir e, diha xêrtir e, diha çêtir e. Kema yecûzû bi kulli camidin xeşûnin yumkinu en yuzîle necasete. Dîsa caiz e bi çiqa tiştê ku yanî hişk bê, gurûzatî bê, ne şayik bê. Mumkin bê ku necasetê rake, bi wa tişta jî caiz e merov xwe pê istinca bike, destmêja xwe ya biçûk û mezin xwe pê paqij bike. Wekî çi mesela kel hecerê, wekî kevira, wel wereqê, wekî pela, mesela îro tiştê derketîn wekî tuwalet kaxediya, wekî peçeta, merov vana dikare xwe paqij bike ji destmêja biçûk û mezin. Ema dibê wel efdel en yestenciye ewelen bil hecerî we nehwihî summe yestemilel mae. Divê efdel ew e ku ewil merov xwe bi kevira paqij bike û pey wê de merov avê îstîmal bike daha efdel e. Yanî hem bi avê hem bi kevira. Yanî merov hev duka ji xwe paqij bike en efdel ew e. Çima jî dibêje li ennel hecere yuzîlu eynen necasetî wel mae ba'dehu yuzîlu esereha Divê çimkî kevir eynê necasetê radikin û wel mae av jî be'dehu yuzîlu esereha. Piştî hingê wextê merov xwe bi avê jî bişû eserê necasetê jî radike, eser jî namêne. Ji ber wê hem kevira hem bi avê merov xwe paqij bike en efdel ew e. Ema divê we en iqtesere ala ehedihima eger bêje na Ya bi avê ya bi kevira. Yekî ji her du ez ê xwe paqij bikim, taharata xwe pê paqij bikim. Dibêje felmau efdelu. Wî çaxî av daha efdel e. Yanî xwe bi avê bişû paqij bike ji kevira daha efdeltir e. Çima jî liennehu yuzîlu eynel yuzîlu eyne wel esere. Çimkî eynê necasetê jî radike û eserê necasetê jî radike. Ji ber wê Av daha efdiltir e. Ema kevira tenê wextê xwe paqij bike, eynê necasetê rake jî eserê wê ranake. Ji ber wê av ji kevira daha xêrtir e. Ema xwe bi kevira jî bişî çêdibê, paqij bike çêdibê. Bi we nextesere el hecerî, eger bêje ez ê xwe bi kevira paqij bikim, we nehwî waxî tiştê wekî kevira, mesela wekî peçeta, wekî tuwalet kaxediya, wekî tiştê başqe. Ema hinekî şert û şurûtê wê hene. Ger ev şertê ye cî bin heta bi kevira û peçeta istinca bê cî. Feyuşteretu en yekûne mustemelu cafen. Gereke ew tiştê ku merov îstîmal dike kevir bê çi bê gere ziwa bê ne şil bê. Yanî şertekî wê ev e. Wextê merov avê xwe paqij neke, merov kevira xwe paqij ke. Gere ew ziwa be. Şertê di dua ve en yestemile qeble en yeciffel xaricu minel qubulî ew dubûrî. Gere wê îstimal bike wî kevirî ve ya xwe wa peçeta îstimal bike ji beriya tiştê ku ji paş û pêş derdikê hê ziwa nebî xwe pê paqij bike. Wextê ew tiştê paş û pêş dertê ziwa bibe wî caxî bi kevira kêr nayê gere mutleqa dîsa xwe bi avê bişo. Şertekî dîtir jî we la yucawizel xaricu sebhetel elyetî. Divê gere yanî ew tiştê ku ji paş û pêşî insana dertê gere ji elyetê derbas nebe. Elyet yanî wextê insan radibe ser xwe paşiya wî tê girtin ha ew qas ew qas. Demekî wextê ji wê derbas bê çênabe marov hêdî xwe bi ew kabişî xwe bi kevira paqij bike we ya xwe bi peçeta xwe paqij bike gere mutleqa marov xwe bi avê paqij bike. Ew heşefete zekerî we ya xwe heşefa zeker gere destmêja biçûk derbas nebe. Wextê derbas bê wî çaxê bi kevira çênabe gere mutleqa marov xwe bi avê bişo. Şertekî dîtir jî en la yenteqile anil mehellil lezî asabehu esnaa xurucihî. Wextê tiştê ji paşî pêşiya insana dertê esnayê derketinê de ji xeyrê ciyê derdikevê yanî îsabetê cîkî dîtir neke. Wextê îsabetê cîkî dîtir bike wî çaxî mutleqa gere mirov xwe bi avê bişû hingê bi kevira çênabe. Kema yuşteretu en la teqille l-mesehatu an selaseti ehcarin. Divê dîsa şert e ku Ji sê kevira kêmtir merov xwe paqij neke. Yanî en az wextê paqij jî bike gere sê kevir bin. Mesela wextê bi sê kevira paqij nebe gere merov kevirê xwe zêde bike ve yaxud peçeteyê xwe zêde bike. Ew maye nû bû mena biha ve yaxud tiştê ku dikevine ciyê kevira wekî peçeta wekî mesela tuwalet kaxediya. Yanî wextê bi sê tişta, sê kevira, sê peçeta merov temîz nebe, paqij nebe wî çaxî gere merov zêde bike. Felem yenzaf el-mehellu zîde aleyha. Ji eger ciyê destmêjê sê kevira paqij nebe, bila kevirê xwe zêde bike. Ema we yusenu en yec'aleha witren. Sunnete ku witr bike, yanî kit bê, tek bê. Yanî yan sê kevira, yan pênc kevira ve ya xud heft kevira. Yanî wextê bi sê kevira paqij nebî bila pênca xwe paqij ke. Wextê pênca paqij nebî bila xwe bi hefta paqij ke. Rewa el-Buxarî we Muslim an Enes ibnî Malik radiyallahu anhu. Îmamê Buxarî Muslim her dua jî rewayet dike ji Enesê kurê Malik dibêje Kana Resûl selam yedxulul xelaa feehmilu ena we gulamun nehwî îdaweten min maen we enzetin feyestencî bil maî. Dibê Pêxemberê Xwedê wextê diçû xelayê diçû xelayê Feehmilu ena, Enesê kurê Malik dibêje. Enesê kurê Malik zaten yanî xizmetçiyê pêxemberê me bî aleyhissalatu vesselam. Dibê wextê diçû destmêjê min û xulamekî yanî zarokekî yaşê min de, umrê min de me hildigirt, me çi hildigirt jê re dibir? Îdaweten ma'en yanî firaqekî ku av tê de. Hinek dibêjin îdawet Ji çermê heywanan hatiye çêkirin, berê ji bo avê çêdikirin. Û enzetin sutrekî. Enzet mesela ew rima mesela kin bîn li erdê ye diçikandin, cilekî taybet ana ser ji bo xwe pê sitar bikin. Ha dime meş pêxember ew dibir feyensencî bil may pêxemberê Xwedê xwe bi avê istinca dikir, paqij dikir. Dîsa Buxarî rewayet kiriye, xeyrê Buxarî jî. An Ibn Mesûd radiyallahu anhu Qale, Eten Nebî sallallahu aleyhi ve sellem el-ghaite, feemerenî en atiyehu bi selaseti ehcarin. Îbn Mesûd jî dibêje radiyallahu anhu, Divê Pêxemberê Xwedê çû destmêja mezin, emrê min kir ku ez sê kevira jê re bibim. Min sê kevir ji Pêxemberê Xwedê re birin, xwe bi kevira istinca kir. Demekî carna jî Pêxemberê me xwe bi avê istinca kiriye, carna jî bi kevira istinca kiriye, paqij kiriye. Divê werewa Ebû Dawud û xeyruhu an Aîşete radiyallahu anha enne Resûlallah sallallahu aleyhi ve sellem qale, Îza zehebe ehedukum ilel ghaiti felyezheb me'ehu bi selaseti ehcarin yestatibu bihinne fe inneha tujziu anhu. Diya me Aîşe rewayet dike divê Pêxemberê Xwedê dibêje aleyhi salatu weselam, Îza zehebe ehedukum ilel ghaiti Eger hinekî ji we herin destmêja mezin, felyezheb me'ehu bi selaseti ehcarin. Bila sê kevira bi xwe re bibin herin. Sê kevira xwe tahir bikin, paqij bikin. Yestatîbû bihinne. Li bi wa kevira xwe temîz bikin, paqij bikin. Fe inneha tujziu anhu, dibê ev kevir caiz in, bedelê avê de ev kevir jî jê re caiz in, dikare xwe bi kevira paqij bike. Dîsa hedîskî dî heye, we rewa Ebû Dawud we Tirmizî we Ibnu Macih an Ebî Hurerete radiyallahu anhu an Nebî sallam. Dibê Ebû Dawud, Tirmizî, Ibnu Macih ji Ebû Hureyre hedîskî wisa dîsa rewayet kêne, An Nebî sallam Divê Pêxemberê Xwedê gotiye, Qale dibêje, Nezelet hazîl ayetu fî ehlê Quba. Divê ev ayeta henê heqê ehlê Qubayê de nazil biye. Tevî Quba gundekî kêleka Medînê de bî, ser riya Mekkehê. Pêxemberê Xwedê wextê hicret dikê, ewil tê Qubayê, ji piştre Qubayê diçe Medînê. Çend roja dimêne Qubayê, heta heftîkî divê li Qubayê dimînê. Heta li wê dê camîkî ava dike, mescidkî ava dike. Divê fîhî di wê quba, camiya Qubayê de hene ricalun hinekî zelam yuhibbûne en yetetehherû. Wellahû yuhibbul mutehhirîn. Vê ev ayata hene ku Xuda dibêje hinekî di wê camiyê de hene dixwazin ku xwe paqij bikin, Xuda heş însanê ku xwe paqij dike heş wana dike. Yanî ev ayat heqê Ehlê Qubayê de nazil bûye, çima? Çimkî divê xwe bi avê paqij dikirin. Demekî xwe bi avê paqij dikirin ji ber wî qasî ev ayat jî di heqê we de nazil bûye. Te dî maneyê ayatê am e, sebebê nuzûlê belkî xas be. Mesela ê ku xwe ji guneha paqij dike, xwe ji tahareta biçûk û mezin paqij dike, yanî şamilê ser tevî tê ye. Lê ema Divê sebebê nuzûlê ku ehlê Qubayê xwe bi avê tahreta xwe paqij dikirin, ji ber vê ev ayet heqê wana de nazil bûye. Qale kanû yestencûne bil maî fenezelet fîhim hazil ayatu. Divê ehlê Qubayê xwe bi avê istinca dikirin, paqij dikirin, ji ber vê ev ayet heqê wan de nazil bûye. Dîsa rewa Muslim an Selman radiyallahu anhu. Muslim ji Selman riwayet kiriye, An Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem, ew jî ji Pêxemberê Xwedê seh kiriye, qala Pêxemberê Xwedê gotiye, aleyhi selatu weselam, La yestencî ehadukum bidûnî selasetî ehcarin. Divê bila tu kes ji we bi sê kevira kêmtir xwe bi istinca neke. Demekî bi du kevira jî paqijî çênabe, istinca çênabe. Bi sê kevira. Ku çêbê caiz e. Ku sê kevira jî çênebê gerek kevirê xwe zêde bikê. Yanî her hal û kar de sê kevira kêmtir ne caiz e xwe pê istinca bikê. Dîsa Îmamê Buxarî, Muslim her du rewayet kiriye an Ebî Hureyre radiyallahu anhu enne Resûl selem qale ve men istecmere felyutir. Dibê Ebû Hureyre dîsa rewayet kiriye ji Pêxemberê Xwedê dibêje gotiye ve men istecmere felyutir. Divê ê ku xwe bi kevira paqij bike bila kit bike, bila tek bike. Yanî mesela sê kevira we yaxud pênc kevira we yaxud heft kevira. Mala yustinca bihî, tiştê ku istinca pê nayê kirin. Mesela me got avê istinca tê kirin, kevira tê kirin, çiqa tiştê ku hişk bê, gurûzatî bê, Necasetê îzale bike, rake, bi wa tişta istinca tê kirinê. Vêca hinekî tişt hene istincakirina bi wa tiştan necaiz e. Divê la yesihul istincau bima kane necisel eynî ew muteneccisen. Divê istinca çênabe tiştê ku necisel eyn bê, yanî eynê wê necis bê, merov bi wê nikare xwe paqij bike, tahareta xwe ya biçûk û mezin temîz bike, paqij bike. Mesela wekî tezeka, wekî bişkula. Ew mutenecîs in ya xwe mutenecis bê. Yanî wekî kevir yekî idrara yekî ket bi serê ziwabî bê, merov wî kevirê jî nikare xwe paqij bike. Lewre mutenecis e. Her ne qeder eynê wê ne necis e, lê belê necis bûye. Rûel Buxarî, dîsa Îmamê Buxarî dibêje, En Ebdillah bin Mes'ûd radiyallahu anhu qale, Eten Nebî eten Nebî sallallahu aleyhi ve sellem el-ghaite. Ji Pêxemberê Xwedê çû destmêja mezin. Feemerenî en atîhu bi selaseti ehcarin. Pêxemberê Xwedê emir kir ku ez sê kevira ji Pêxemberê Xwedê re bibim. Fewecedtu hecereynî, dibê min du kevir dîtin. Weltemestu salise felem ecidhu. Dibê min ez kevirê sisiya gerha min nedî, feexeztu rewseten feateytuhu biha. Dibê min tezekî dît. Yanî bişkulê heywanan. Min dî, min ew ji Pêxemberê Xwedê re bir, feexezel hecereynî, dibê Pêxemberê Xwedê aleyhisselam her du kevir ji min standin, we elqel rewsete, dibê ew tezek avêt, ew bişkul avêt, we qale haza riksûn. Pêxemberê Xwedê got ev necis e, istinca pê çênabe. Dîsa dibê we yehrumu l-istincau bima kana met'umen li ademiyyin. Divê istinca bi va tişta jî çênabe. Tiştê ku xarina ademiya be, insana be, insan nikare xwe bi wê istinca bike. Heta heram e. Mesela wekî çi kel xubzî we xeyrî. Mesela çi nan be, çi tiştê xarinê tiştê dîtir be. Merov xwe bi wê yanî destmêja xwe ya biçûk mezin nikare xwe bi vana paqij bike. Yanî divê heram e. Ew cinniyin ve yaxud xarina cinniya be, xana cina be. Tedî mesela kel azmê dibê wekî hestiya. Hestî xana cinan e, paqijkirina hestî jî heram e, meriv nikare xwe bi hestiya jî paqij bike. Rewa Muslim, dîsa Muslim rewayet kiriye, an Ibn Mesud radiyallahu anhu an Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem qale. Divê ji Resûlê Xwedê riwayet bike, Resûlê Xwedê wiha gotiye, Divê etanî da'îl cinnî, divê dawetçiyê cinna hate ba min, yanî min dawet kir. Fezehebtu me'ehu, ez jî pê re çûm. Feqeretu aleyhimul Qur'ane, divê min Qur'an ji cinna re xwend. Demek însan kî înkara cinna bike çe kufrê çimkî bi Quranê sabit bîye heyîna cinna. Însan kî bêje haşa cin tune ew însan înkara Quranê dike înkara Quranê jî kufr e elîyazûbillah. Dibê min Quran ji wana re xwend qale weseluhu zade. Dibê ji pêxemberê Xwedê xarin xwestin yanî got çi tişt bibe xarina me ya Resulullah em çi tiştî bixwin? Feqale lekum kullu azmin zukire ismullahi aleyhi. Divê ji we re çiqa hestiyê ku navê Xwedê bê zikirkirin li serê hatbe şerjêkirinê ji we re helal e ku hûn we hestiya bixwin, ema yeqe'u fî eydîkum ewfere ma yekûnu lehmen. Divê en zemanê zehftir goşt ser wî hestî heyî bi wî şeklî bikeve destê we de. Yanî şeklê pir goşt serê heyî bi wî şeklî bikeve destê we de û bibe xwarina we. Ev ji we re xwarin e. We kullu be'retin elefun li dewabikum. Divê çiqa yanî tezekê heywan a, bişkulê heywana jî hene, ev jî alifê heywanê we ne. Ê feqal Resûl Resûlê Resûlê Xwedê jî dibêje fela testencu bihima. Divê hûn bi xwe hestiya û tezeka istinca nekin. Fe innehuma ta'amu ixwanikum. Çimkî hem Tezek û hem jî hestî xarina birayê wê yê cinan e. Dîsa Turmizî rewayet kiriye dibê la testencû bil rewsî wela bil izamê, dibê hûn bi tezeka û bi hestiya xwe istinca nekin, yanî tahareta xwe ya biçûk û mezin pana paqij nekin, temîz nekin, feennehu zadu ixwanikum minel cinnî. Çimkî ew xarina birayê we yê cinna xarina wanan e. Dîsa yehrum l-istinca bi kulli muhteremin, çiqa tiştê muhterem bê, hurmetlî bê, istinca bi wê jî heram e, meriv nikare xwe pê paqij bike. Adabul istincaî ve qedaul hacetî, Adabê istincayê yanî edebê paqijkirina ji destmêja piçûk û mezin, gelo Adabê wê çi ne? Mirov çi şeklî xweş destmêja biçûk û mezin paqij bike, hinekî adab û ewkê wê hene. Divê hunake adabun yutlabu min el-muslimi en yuraiyaha inde el-qiyami bi qedai hacetihi ve istincaihi. Divê hinekî adab hene ji însanê misilman tê xwestin ger riayeta va adaba bike wextê diçe îhtiyaca xwe diqedîne diçe xelayê, diçe tuwaletê. Wextê xwe paqij dike Gere riayeta va adaba bike. We heye ev adab jî vana ne. Ma yeteellequ bil mekan ellezî yeqdî fî hacetehu. Hinek jî bi vê ve eleqelî ne, ew ciyê ku însan diçe îhtiyaca xwe diqedînê, destmêja xwe ya biçûk û mezin tahareta xwe digê, wî ciyê ku taharet digê bi wê ve eleqelî ne. Mesela dibêje feinnehu yectenibu tebewule we teğewuta fî terîqin nasî. Ew el mekan ellezî yeclisûne fîhî. Divê însan hifza xwe bike ji destmêja biçûk û mezin kûdê de di riya însana de. Di riya însana de gere destmêja xwe neşkê. Te dî mesele zemanê berê wisa tuwalet tune bîn, însan çûn çûlê destmêja xwe dişkandin. Vêca wextê ku ciyê ku riya însana bê, însan rê de tên diçin gere tu wê de destmêja xwe ya biçûk mezin nekê. Ew li mekan lezî yeclîsûne fî. Weya xwe mesele hinekî cî hene însan tê de rûtiniştin, cibat digirtin, a li wê de jî gere Destmêja xwe ya biçûk mezin negirê. Çima? Çimkî merov eziyetê dide insana. Rewa Muslim ve geyruhu an Ebi Hureyre radiyallahu anhu dîsê dibêje Muslim rivayet kiye û geyri Muslim jî Ebu Hureyre rivayet kiye radiyallahu anhu en Nebiye sallallahu aleyhi ve sellem qale Divê Pêxemberê Xwedê gotiye, Ittequl le'aneynî. Divê hûn hifza xwe ji di tiştê ku le'netê lazim dikin, hûn hifza xwe ji wa herdu tişta bikin. Le'aneyn. Qalû ve mel le'ananî, ve mel le'ananî. Hinekî sahabî gotin ya Resûlullah ew herdu tiştê ku le'netê lazim dikin ew herdu çi tişt in? Qale ellezî yetexella fî terîqin nasî ew fî zillihim. Divê Ew merovê ku diçe destmêja xwe, tahreta xwe riya insana de digirê, wê ya xwe di bin siyê wana de. Bin siyê ku insan tê de rûtinin, biçe wê yanî here wê dirê destmêja xwe ya biçûk mezin bigirê, ha dibê lanetê lazim dikin. Yanî insan lanetê wî merovî tênin. Ji ji vî qasî pêxemberê xwe Xwedê gotiye hûn hifza xwe ji we herdu ciya bikin, neçin tuwaleta xwe wa ciya de nekin. Destmêja xwe li wir de negirt. Tahrata xwe negirt. Û feinnehu yectenibu tebewule we teğawute fî suqubin fil ardî ew cîdar in. Ew nehwî. Ve yaxud mesela destmêja xwe ya biçûk mezin qulkê erdê de. Divê bila hifza xwe ji vê bikî. Bila qulkê erdê de destmêja xwe neşkînî. Ve yaxud qulkê dîwara de. Ve yaxud Yanî çi qulik bin ferq nake. Çima jî lima qed yunticu anhu min ezen çimkî dibe ku eziyet merov bibîne ji vê. Çima jî feqed yekunu fîhi heywanun darrun ke eqrebin ew heyetin feyexrucu aleyhi ve yuzîhî. Dibe ku yanî heywanekî mesela ê ku eziyetê didin merov zararî bin tê de hebin wekî mesela dûvpiştka wekî mara jê derkevin ez ê tê bidim merov, merove bidin. Weqed yekûnû fîye heywanun deîfun feteezza. Yanî dibe ku di wa qulka de heywanekî zeîf hebe, ew heywan eziyetê ji destmêja merov bibînin. Vêca ji ber wê pêxemberê me nehî kiye gotiye di qulkê erdê de destmêja xwe neşkînin. Rewa Ebû Dawud. Ebû Dawud rewayet dikiye an Ebdullah bin Sercis, ji Ebdullahê kurê Sercis rewayet dikiye qale dibêje, Neha Resûl selam en yubale fil cuhrî. Divê pêxemberê Xwedê nehêkiye ku însan destmêja xwe ya biçûk bigê li qulika de. Fil cuhrî, qulika de. Cuhr çi tişt e? Û suqubu fil ardî. Divê di qulikê erdê de. Ve tehte şeceretil musmiretî. Yek jê pêxemberê Xwedê nehêkiye ji vê jî yanî bila însan hifza xwe bike binê dara fîkî didê li wê derê jî destmêja xwe ya biçûk mezin negirê. Yanî tahreta xwe li wê dê negirê. Çima jî siyaneten lissemerî an telwîsî ji bo ew fîkî bê muhafizekirin ji lewtandinê. Inde wuqûî wextê ku ji darê dikeve dibe ku bikeve nav pîsîtiyê de bilewitê ji ber wî qasî bila hifza xwe bike binê dara fîkî tahreta xwe negirê. Sewan kane mekûlin ew mutefe'in bî. Yanî ferq nake ew dar ew fîkî çi tê xwarin çimku merov fîkîkî wisa ne merov menfeetê jê dibîne. Yanî bila binê dara ku fîkî didê li binê wê daye tahreta xwe negirê. Wel ma rakidî. Bê di ava sekinî de bila tahreta xwe negirê. Ava sekinî de. Çima jî Lima yunticu min teqezzuzin nefsi minhu in kana kesîren la tugayyirhu necasetu. Dibê çima çimkî însan dilê însan jê dixelê. Eger mesela avekî zehfî bê û necasetê muxeyyer jî nake, çimkî wextê necasetê muxeyyer nekê ava zehfî bê necis nabê. Lê hema dîsa dilê însana jê dixelê ji ber wê bila tu wê ava sekinandî de destmêja xwe tahrata xwe negire. Ve min îdaetî înkar necaset tuxeyyirhu. Eger necaset ji xwe wê ava sekinî muxeyyer bikê, wî çaxî ew av dibe xusaret. Yanî ji xwe tev necis dibê. Ew kane dûne quleteynî ve yaxud av kêmtirê quleteyna ye. Wextê necaset hema li qayê wê were tev necis dibê. Meriv nikare wê avê hedî îstimal bikê. Ev dibe xusaret. Ji ji vî qasî pêxemberê me nehî kiriye ji destmêjgirtina, taharetgirtina ava sekinandî de. Rewa Muslim, Îmamê Muslim rewayet kiriye ve geyruhu başka jî rewayet kirine an Cabir radiyallahu anhu ji Cabirê Cabir rewayet kirine dibêje an Nebiyê Selam Cabir jî pêxemberê Xwedê seh kiriye dibêje ennehu neha en yubale fil ma rakidî. Divê Pêxemberê Xwedê nehîkiye gotiye hûn destmêja xwe ya biçûk li ava sekinandî de nekin. Destmêja xwe ya biçûk. Ê we texewutu eqbeh û ewla. Ê madem kî Pêxemberê Xwedê nehya merov kiye ji destmêja biçûk merov nikare ava sekinî de merov destmêja xwe ya biçûk bigire, ê destmêja mezin merov tê de bigire diha qebîh e, diha ewlayê bi nehyê ye. Yanî diha layeq e Pêxemberê Xwedê nehî jê bikê. Bijî we nehî wil kirahetê. Hineka gotiye nehî ji bo kirahetê ye yanî mekruh e merov va tişta bikê ema we neqel Îmam Newî ennehu li tehrîmê. Îmam Newî gotiye nexêr ev nehya henê ji bo tehrîmê ye. Pêxemberê Xwedê gotiye ava sekinandî de destmêja biçûk mezin negirin ev nehî nehya tehrîmî ye ne ku nehya kirahetê ye. Hinekî adab hene Ma yeteellequ bidduxûli ila qeda'il haceti wel xuruci minhu. Hinekî adabê istincayê hene wextê merov dikeve hundirê xelayê û jê derdikeve bi wê ve eleqelî ne. Adabê wê ne. Mesela feyustehebu li qadil hacetê însanê ku here destmêja xwe bişkînê, tahareta xwe bigirê û bikeve xelayê de En yuqeddime rijdehu'l yusra ende-duxûlî, Wextê bikeve hundurê xelayê, bikeve hundurê tawaletê, bila piyê xwe yê çepê bavêje nava hundurê xelayê de. We yumnahu endel-xurûcî, Wextê derkeve jî bila piyê rastê derê. Ev adabekî yê tawaletê ye. We la yehmilû zikrellahi teala, Bila navê Xwedê xwe re hilneynê. Wextê here tuwaletê bila navê Xwedê pê re tune bê. Ên lefzê Allahê, sifatê Xwedê. We mislu kullu ismin muezzemin. Herhangî navekî muezzem, navekî muhterem pê re tune bê. Mesela wekî navê pêxembera, navê pêxemberê me aleyhisselam yanî bila xwe re nebe tuwaletê. Kema yustehebbu lehu en yequle el-ezkare wel-ediyete letî sebetet an Resûl selam qeble duxûlil xelai we bedel xurucî minhu. Dîsa Xêr e ku wa zikra bixwînê, wa dua bixwînê, ew duayê ku ji pêxember hatîn riwayetkirinê, sabit bûyîn, sehîh in, ji beriya ku bikeve xelayê û ji beriya ku jê derkeve, bila wa dua bixwînê, ev jî sunet in, xêr e. Mesela feyeqûlu qeble duxûlî, ji beriya ku hêne ketî xelayê de, wextê here îhtîyaca xwe biqedînê, destmêja xwe bigê, tahareta xwe bigê, çi bêjê, bila vê duayê bixwînê. Bismillahi Allahümme inni euzu bike minel hubusi vel xebasi. Yani bêje Bismillah ya Rabbi tu hevza me bikî şeytanê nêr wel xebaisi şeytanê mê. Bila vana bêje. Bila vê duayê bixwîne. Allahümme inni euzu bike minel hubusi vel xebasi. Ve ba'del xurucî piştê ku ji xelayê dertê, piştê ku ji xelayê dertê, yeqûlu bila bêje, Gufraneke elhamdulillah lezî ezhebe ennî el-eze ve afanî. Yanî bêje, Ya Rabbî ez efûkirina te dixwazim, hemd ji wî Xwedayê re bê ku ew Xwedayê ku eziyet ji min def'e kirî û afiyet dayî min. Hinekî adab hene cihetî ve eleqelî ne. Yanî wextê merov here destmêja xwe bişkînê, gere merov pişta xwe berê xwe nede qiblê. Mesela yehrum ala qadil hacetî en yestaqbil el qiblete ve yestedbiraha. Yanî heram e wanê ku herin îhtiyaca xwe biqedînin biçin destmêja tahareta xwe ya biçûk mezin bigirin, berê xwe bidin qiblê, pişta xwe bidin qiblê, ev heram e. Eger çûlê bin. Yanî wextê çûlê bin sitar jî pêşiya we tune bê. Te dî sitar wextê hebê metre û nîvê ne ji we dûrtir bê, dikarin piştê wê sitarê destmêja xwe bişkînin, berê we qiblê bê jî zarar nake. Ema bê sitar ne caiz e. Ema ew sitar gere Metre û nîvê zêde ne ji wa dûr bê. Dibê sê zira, sê zira jî teqrîben metre û nîv heye. Ege mesela weya xwe mesela ciyê ku bîna ye ema ne ji bo tuwaletê hatiye çêkirin. Wextê însan herê îhtiyaca xwe tê de biqedînê, destmêja xwe bigê, gere pişta xwe berê xwe nede qiblê. Ev heram e. Ema wextê ku ji bo tuwaletê hatibe çêkirin, yanî xanekî ji bo tuwaletê xisûsî hatiye çêkirin, wê çaxî dikare yanî berê wê qiblê bijî pişta qiblê bê zarar nake. Fetwa jê heye. Çimkî Îmamê Buxarî riwayet kiriye, dîsa Muslîm riwayet kiriye, dibê an Ebî Eyyûb el-Ensarî radiyallahu anhu ji Ebû Eyyûb Ensarî riwayet kirine dibêje, Qale, Pêxemberê Xwedê gotiye, Îza eteytumul gaite, Bijî wextê hûn herin destmêja mezin, fela testaqbilul qiblete, hûn berê xwe nedin qiblê, wela testedbiruha, pişta xwe jî nedin qiblê. Bi bewlin ew xayet in. Çi hûn destmêja biçûk bigirin, çi hûn destmêja mezin bigirin, ne pişta xwe, ne berê xwe nedine qiblê. Welakin şerîqû we xerîbû. Pêxemberê Xwedê dibê berê xwe bidin. Şerqê û ya xwe dibin xerbê. Demekî heram e merov berê xwe bide qiblê. Vir de sohbeta me temam bî heta programek dî bernameyek dî hûn bên xêr û xweşiyê de min emanetê Xwedê bin. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.